19 Para Meryemê Xwedaya min şerê şeytanê derkirî pena xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê Xwedanê rehmê ew ê ku rehmê didet. Kaf, ha, ya, eyn, sad. Bîranîna rehma Xwedanê te bo koleyê xwe Zekeriya dema ku ew bi nihênî li ber Xwedanê xwe pariya. Wî got, Xwedan, bi rastî hêstikên min lewaz bûne û pirça serê min spî bûye. Belê Xwedan, çi cara ez dilnexweş li ber te nepariyame. Ez li cêgirên xwe ditirsiyêm. Piştî nemana xwe çimkî jina min nezok e. Li ber hindê li aliyê xwe cêgirekê bide min ku bibîte mîratgirê min û mîratgirê binemala Yaqûb. Xwedan wî xoşewîst bike. Zekeriya, bi rastî em bo te mizgîniya kurekê tînin ku dê navê wî Yehya bît. Navê ku pêşda me nedanaye ser kesê. Wî got, Çawa ez dê bikarim bibime Xwedan kur dema ku jina min nezok e û ez gelek pîr bûme. Wî got, Xwedanê te wisa gotiye, ew bo min hêsan e. Min tu afirandî her çend ku pêşda tu çi nebûyî. Wî got, Xwedan, nîşaneyekê bide min. Wî got, Nîşaneya te ew e ku bo sê şeva tu digel kesê napeyivî. Ew li sitargeha pîroz derket û çû bal neteweya xwe û bi hêmaya gote wan ku di sibêdê û êvarê de. Pesna Xwedê bikin. Yehya xwe qahîm bi nivîsîna pîroz we bigire. Me têgihiştin daye zarokê û dilovanî û pakî li bal me be. Ew hişyarê Xwedê bû. Di xizmeta dayik û bavê xwe de bû. Zordest û serkêş nebû û aştî li ser wî bû. Roja ku ew li dayik bû, roja mirinê de jî, di roja ku carek dîke dê zindî bête rakirin. Bîranîna serhata Meryemê di nivîsîna pîroz de bike. Dema ku wê xwe li binemala xwe vekêşa cihekê li aliyê rojhilatê û paşê wê perjîn li ewan girt, me riha xwe di şêweya bi mireke asayî de şand ku derkevîte pêşberî wê. Wê got, Bi rastî ez li dijî te penaha xwe ji bo Xwedanê rehmê dibem. Eger tu hişyarê Xwedê yî. Wî got, Ez tenê peyamberekî Xwedanê te me ku kurekî pak bideme te. Wê got, Min dê çawa kurek hebît dema ku çi bi min re destê xwe li min nedaye û ez dawên pîs nebûme. Wî got, Xudanê te ev e gotiye, Ew bo min hêsan e. Em dê wî bo mirova bikene nîşaneyek û rehmek li bal me be. Ew destûre hatiye dan, lewma ew pêgiran bû û wê xwe digel wî vekêşa ciheke dûr û dema ku êşa zanê ew hajote bin. Qola darek xurmê vê got, Xwazî pêş evê de ez miribam û li bêhişiyê de bîr kiriba. Lê ev li bin vê de gazî wê kir, Xemgîn nebe, Xudanê te li bin te de cokek dabîn kiriye. Qola dara xurmê bo aliyê xwe bihejîne. Ew dê bo te xurmên taze gehiştî biwerînît. Lewma bixwe, vexwe û keyfxweş be û bêje her bi mirekê ku tu dê bibînî. Bi rastî min belêniya rojiyekê daye Xudanê rehmê û ez îro digel kesê napeyivim. Paşê wê ev hilgirt bire nav netewa xwe de. Ewan got, Meryem, bêguman te tiştek gelek tirsnak kiriye. Xwişka Harûn e, bavê te mirovekî nebaş nebû û dayika te jî dawênpîs nebû. Wê destê xwe dirêjî wî kir. Ewan got, Em çawa digel zarokekê nav landikê de bipeyivin? Ew got, Ez koleyekê Xwedê me. Xwedê nivîsîna pîroz daye min û ez kirîme pêşbîn. Xwedê ez pîroz kirîme, ez her derê bim. Xwedê tembî li min kiriye ku nobêja bikem û xêra bidem ta ku ez bijîm xizmeta dayika xwe bikem. Xwedê ez nekirime zordest û bêrehm. Aştî li ser min e. Di roja ku ez dayîk bûme û di roja ku ez dê bimirim û di roja ku carek dî ez dê zindî bême. rakirin. Ewe ye Îsa kurê Meryemê, gotinek rast ku ev li ser de gengeşî dikin. Ew bo Xwedê nabît ku kurek hebît. Xwedê paye bilind e. Dema ku Xwedê destûrekê radigehînît, Xwedê tenê dibêjît bibe û ew heye. Bi rastî Xwedê Xwedanê min e û Xwedanê we ye. Lewma Xwedê biperestin. Ew e rêyeke rast e. Lê komên li nav ewan de nakokî hene. Lewma hewar e li ewên nebawer, li dîtina roja gelek mezin. Ew dê çawa bibînin û bibihên roja ku ew dê bêne bal me, çimkî ewên nerastkar îro bi aşkera di şaşiyê de ne. Ewan li roja peşîmaniyê agahdar bike dema ku dê destûr li ser mijarê bête ragihandin, çimkî ew bê agah in û ew bawer nakin. Bi rastî em in ku dê bibine Xwedanê erdê û ewên li ser dane. Ew dê bizwirine bal me di nivîsîna pîroz de bîranîna Îbrahîme bike. Bi rastî ew mêrê rastiyê ye û pêşbînek bû. Dema ew gote babê xwe, Babo, çima tu koletiya evê dikey ku ne dikarît bibihêt, ne bibînît, ne jî dikarît çi behreyekê bidete te? Babo, bi rastî zanista ku bo min hatiye ew bo te nehatiye. Lewma peyrevî li min bike. Ez dê te rênivîniyê rêyek serast bikem. Bavo koletiya. Şeytan e neke. Bi rastî Şeytan peyrevî li Xudanê rehmê naket. Babo, bi rastî ez ditirsim ku li bal Xudanê rehmê ve sizayek li te bidet. Lewma tu dê bibîye hevalê şeytan e. Wî got, Îbrahîm, kerbê te li xwedêyên min diwebît? Bêguman eger tu nerawestî, bêguman ez dê te kewirbaran bikim. Lewma bo demek dirêj li min dûr bikeve. Wî got, Aştî li ser te bît. Ez dê li ber Xudanê xwe biparîm ku li te bibihûrît. Ew herdem digel min baş e. Ez dê te û ewên ku tu li kêlek Xwedê de li ber ewan dipariyê bi cih bihêlim û ez dê li ber Xudanê xwe bipariyim. Ez li pariyana xwe bêhêvî nabim. Xudanê min bêrehm nîne. Lewma dema ku wî ev û evên ku wan li kêleka Xwedê de koletiya wan dikir bi cih hêlan, me Îshaq û Yeqûb dane wî û her yek li wan jî kire pêşbîn. Me rehma xwe da ewan û nav û dengê wan baş û bilind kir. Di nivîsîna pîroz de bîranîna Mûsa jî bike. Bi rastî ew hatibû hilbijartin. Ew peyamber û pêşbîn bû. Me li aliyê çiya de gazî wî kir û li aliyê rastê de ew îna nêzîk bo civînê li rehma xwe me Harûnê birayê wî weke pêşbîn da wî. Di nivîsîna. Bîranîna Îsmaîl jî bike. Bi rastî ew digel belêniya xwe rast bû. Ew peyamber û pêşbîn bû. Wî destûr dida binemala xwe ku nobêja bikin, xêra bidin û li bal Xudanê xwe xoşewîst bû. Di nivîsîna pîroz de bîranîna Îdrîsê jî bike. Bi rastî ew pêşbînek rastbêj bû. Me ew bo pileyek serê bilind kir. Ewane ew pêşbîn bûn ku li nav pêşbîna de Xwedê erênî dabû ewan. Li paşketiyên Adem û li evên ku me li ser gemiyê de digel Nûh hilgirtin û evên li paşketiyên Îbrahîm û Îsraîl û li evên ku me rênivînî kirin û hilbijartin. Dema ku eşkereyên Xudanê rehmê bo wan hatine xwendin, ew ketine ser çokê xwe, serê xwe newandin û giriyan. Lê li paş ewan de cêgir hatin ku xemsarî li nûbêjên xwe kirin û peyrevî li dilbijînê kirin. Lewma ew dê bi zûyî nebaşiyê bibînin. Xêncî evên ku peşîman bûn, bawer kirin û karên durist kirin. Bes ew dê biçine nav baxçe û çi nerastî li ewan nayê kirinê. Baxçeyên şadiya bêpayan ku Xudanê rehmê belêniya wan daye koleyên xwe ku li vir nînin. Bi rastî belêniya Xwedê dê bête cih. Di wê derê de xêncî aştiyê ew. Gotûbêja nebaş nabihên. Wê derê de dê sibê dê û êware dê xwarinê bidene wan. Ev e baxçe ye ku em dê mîrat bidene ew koleyê xwe ku hişyarê Xwedê ye. Em nayêne xwarê xêncî bi destûra Xwedanê te nebît. Ewa li pêşiya me de û ewa li dû me de û ewa li navberê de ya Xwedê ye û Xwedanê te çi cara li bîr naket. Xwedanê asmana, erdê û ewa li navberê de ye. Lewma Xwedê bipereste. Li perestîna Xwedê de berdewam be. Meger hûn yêke weka Xwedê nas dikin? Mirov dibêjît, Dema ez mirim, carek dîke ez dê bême vejandin, lê nayê te bîra mirov e ku me ew afirandin. Dema ku pêş de ew çinebûn, bi Xwedanê te. Em dê ewan û şeytana kom bikene ser hev û paşê li ser çoka ewan bînine dora cehnemê. Paşê em dê li nav her mezhebekê de evên herî serhildêr li dijî Xwedanê rehmê rakêşine derê. Paşê bêguman em in ku bêhtir nas dikin evên ku zêde hêjayî vê ne ku tê de bişewitin. Ji bo we nîne li ser de derbas bin. Ew li ser Xwedanê we ye ku bêguman rabigihînît. Paşê em dê evên ku hişyarê Xwedê ne, rizgar bikin û evên nerazkar bihêline wê derê de li ser çoka. Dema ku eşkereyên me bi zelalî bo wan têne xwendin, evên nebawer dibêjine. Evên ku bawer kirî, kîjan alî cihek bêhtir heye û pêwendiyên baştir hene? Çend nifş li pêş ewan de me li nav birin. Evên ku li mal û ciwaniyê de li ewan baştir hebûn. Bêje her kesê li şaşiyê daye. Bêguman Xwedanê rehmê dê bo ewe zêde dirêj biket ta dema ku ew dê bibînin çi belêniyek dabûne wan yan siza yan jî demjimêr. Paşê ew dê bizanin kanê kê li cihek nebaş daye û şervanên bêhêz hene. Lê Xwedê rênivîniya zêdetir dide te evên ku rênivîniyê dipejirînin li bal Xwedanê te kiryarên başê mayende bêhtir in û padaşê baştir dizwirînin. Paşê te ew dîtiye ku bawerî bi eşkereyên me nekir û got, Bêguman dê heyî û zarok bi min bêne dan. Meger ev zênda ye ewa nedîtî yan jî belêniyek li Xwedanê rehmê wergirtiye. Ne, em dê ewa ku ew dibêjît tomar bikin û sizaya dirêja wî dirêjtir bikin. Em dê ewa ku ew baz lê diket mîrat bibin û ew dê bi tenê bête bal me. Ewan li kêleka Xwedê de Xwedêyên dîke wergirtine ku hêzê bidete wan. Ne, ew dê haşayê li perestîna ewan bikin û ew dê li dijberî ewan de derkevin. Meger tu. Nabînî. Me şeytan şandine ser nebawera ku bihandan ewan han bidin. Lewma li dijî wan lezê lê neke. Em tenê bo wan jimareyekê dihejmêrin. Roja ku em dê evên hişyar bicivînine bal Xwedanê rehmê û evên tawankar tînî hajûne cehnemê de. Kesê desthilata navbêjwaniyê çinabît xêncî evên ku digel Xwedanê rehmê peyman girê dane. Ew dibêjin, Xwedanê rehmê kurek heye. Çend tirsnak e ew tişta ku hûn dibêjin. Wê derê de kêm dimînît hemû asiman bidiriyên û erd ker bît û li ber wêraniyê çiya biherifin ku ew kurekê bi Xwedanê rehmê ve girê diden. Ew kêrhatiyê Xwedanê rehmê nîne ku bi xwe kurekê werigirît. Çi kes di asimana û erdê de nîne ku weke kole neyête bal Xwedanê rehmê. Xwedê ev jimare kirîne û pê jimara hejmartine û li roja vejiyanê de hemû bi tenê têne bal Xwedê. Bi rastî Xwedanê rehmê dê xoşewîstiyê bide te evên ku bawer kirine û karên baş kirine. Lewma me eve tenê bi zimanê te hêsan kiriye, belke li ber hindê tu mizgîniyê bideye evên hişyar û agahdariyê bideye neteweya dijmin. Me çend nifş li pêş. Ewan de li nav birîn e. Meger tu niha kesekî li wan nas dikey yan jî dengekî li wan dibihî?